Luanê berbijara Partiya Çepên Kesk havînkiye ku 29 salî ye yek ji berbijara parlamenteriyê ya herî temel biçûk e. Kiye ku mamosteya wêjeya zimanê Kurdî ye, dibêje ku ew dê li Meclisa Tirkiye bibe parezvana zimanê Kurdî û dê her wiha bibe dengê ciwan û jinan. Mesela her giring zamanı. Yani jiber ku me Kurdan zamanı xwe imkan nekir. Em îro em dikarin bêjin em Kurdin. û têkoşîna me ji bir dest pê dike. Hem ya şoreşkerî hem ya azadiyê hemû ji bir dest pê dike. Yani têkoşînekê esasen zimanî ye. Loma min jî berê xwe da bêyekê. Min got divê ez êdî ev li Tirkiyeyê bît, li Kurdistanê bît, li Kuderê bît, êdî wek باوکی قانونی بده پاراسته. Kiye got ku hejmarek zêde ciwan ji ber sedemên cur be cur ji bajarê Wanê koçî metropolên Tirkiye dike. Kiye de da zanîn ku ew dê li meclisê bibe dengê ciwanên Kurd û bo çareserkirina pizgirêkên ciwanan bixebite. Ewek ciwanekî çima demek ku ez çûm zangeha xwe ez biçim li bajarekê din bixebitim li metropolên Tirkan bixebitim bême kuştin an jî lêdanê bixwam an jî wekî insana wekî mirovan nejîm çima ez welatê xwe nejîm sedema bêjî ew e ku li Kurdistanê ew derfetên kar û xebatan nîne ku ciwan bikarin de bixebitin loma ez dixwazim vê bêjim yani em ê wanê li ser navê ciwanan li ser navê jinan bikin derekê wisa ku neçar nemînin ku berê xwe bidin metropolên Tirkan neçar nemînin ku ji welatê xwe biterikînin û carekê din ve negerin. Luanê di hilbijartinên 2018 da Partiya Demokratîkan Gelan HDP bi 59 ji sedî deng wergirtibû û 5 parlamenter şandibû meclisê. Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP jî sû yek ji sedî deng wergirtibû û 3 parlamenter destxistibû. HDP dibin navê Partiya Çepên Kesk dikeve hilbijartinê û dengdarên wê îdia dikin ku ew dê di vê hilbijartinên da 8 parlamentera dest bixin û bişin Meclisa Tirkiye. Eva seçimay bibe saleke hoş, saleke aşitiye, saleke biratiyê em îdî negirî, tu kes negirî, tu kes negirî. Em erêt xwazir. Şêrşêre çi jine çi mêre jin gerekî isabe. Vekîla me havî jî jineke zev narîne dibistana Kurdî xandiye ew jî daha tiştekî bi rûmet e. Meznê me gotine welatekî da jin eziyetê da binzar bigirîn rûmeta wî welatî tune. Parlamenterê me gerekî ji jine ji zarakî zev biparêzin. Kiye hêvî dike ku ew bi hejmarek zêde parlamenteran biçin meclisê û têkoşîna ji bo zimanê Kurdî û gelê Kurd bawayeke xurt pêk bînin. Ji aliyê din ve Partiya Komariya Gel CHP jî îdia dike ku ew piştî dihan salan ji Wanê herîkên parlamenterekî dest bixe. AKP jî hewil dide bi siyasetmevanên xwe yên bi tecrübe dengê xwe biparêze û hejmara parlamenterên xwe zêde bike. Arif Aslan, Dengê Amerîka.